بەڵێ چینە لای ڕاپۆرتێکمان کە هاوڕێیان و هاوکارانمان بۆیان ئامادە کردووین، بەڕێوەچوونی چالاکییەکانی بەرەنگاربوونەوەی توندوتیژی دژ بە ژنان لە کۆمەڵگای شاریا کە ئەم چالاکیانە ئەنجام دراوە بە هاوکاری بنکەی لالش و کچان و ژنانی ئێزیدی کە ڕاپۆرتێکیان بۆ ئامادە کردووین تایبەت بە ئەم ماوەی کە بۆ بەرەنگاربوونەوە و توندوتیژی دژ بە ژنان چالاکی بەڕێوەچێت لە تەواوی شوێنەکانا و لە کۆمەڵگای لالشیش بێگومان کە چالاکی بەڕێوەچێت، بینەری ئەم ڕاپۆرتە بین پاشان بەردەوامی بە پرۆگرامەی. Ji çalakiyên hewa berengarbûna tundûtijiyê ne li dijî jinan. Li Komelgeha Şarê Jdaya Bingehê Laliş û Komeka Keç û Jinên Êzdiyên Aware û Xwecih ve. Ji bo hişyarkirina kiçan û jinan li ser hewa berengarbûna tundûtijiyê dijî jinan û ji bo pitir pişikdarîkirina jinan di cihê biryarê de çendîn çalakî hatin lidarxistin. Ebraya me ev çalakiya her dem li nêv mujtemede me de bihête kirin wê gelek baştir bê. Ji ber ev çalakiya wast dikin ke tundûtîjîkirin li jinê wê kêmtir bê. Ev çalakiya geleke baş bû derbarê yanî li bo van jina wan ev ê te hinek cihê tundûtîjî ew gel hatibûna kirin bes vê rêka vê çalakiyê tundûtîjî vî dikin kêm bibin. Geleka pirsyar kir, mana wê jî ew e eno. Di panelekê de Suzan Xwedê da ku êk ji jineparêzerên aware ne. Behsê hewa biringarbûna tundûtûjiyê û giringiya wê kir. Ekîd me divê em bigehne merhelekê ennehu mujtemeyê me zanibê geleke muhîm e hiqûqa bide keçê xwe û jinê xwe lien ew jin bê ew keçik bê heke pîş de çû mana wê ew dewlet û ew mujteme jî wê pîş de çe heke me hiqûqê wê dayê dê û me îhtîrama wê kir û me nehêla tearûzê unfê bê. Heke li mal bê û heke ji derve bê û heke li wezîfê bê, heke li kî cihî bê, heke li şarê bê jî. Di beşeke din yê vê çalakiyê de çendîn parça muzîk hatin jenîn û herwisa gul bi ser beşdarbûna de hatin dabeşkirin wek rêzgirtin bo hewa tundûtûjiya dijî jinan û piştgirdarîkirina wan. Şêrwan Xidir Kanalê Kurdsat, Komelgeha Şariya.